Bi dilxemgîniyeke pir mezin welatiyên Kurd li Rojavayê Kurdistanê yek ji dirindetirîn komkujiyên ku Partiya Yekîtiya Demokratîk PD li Efrîna Rojavayê Kurdistanê pê re bûye, di her salekê de tînin bîra xwe ku di encama wê komkujiyê de çar welatiyên sivîl jiyana xwe ji dest dan û şehîd bûn. Di heştê meha siyan sala 2013an çekdarên PYD êrîşî gundê Birc Ebdelo yê ser navenda bajarê Efrînê kir û çek û tivingên xwe li hember gund rakir û çar welatiyên sivîl kir armanca êrîşa xwe û şehîd kirin. Welatiyê bi temen Ebdo Cimo Hesen, Ela Xelîl Hesen, Kawa Xalid Hesen û zarokê bi navê Emmar Nebo Hesen. Ji ber ku rejîma Be'es nedixwest ku ala Kurdistanê were bilindkirin û nedixwest ku tu liv û tevgerek piştgirî û piştevaniya her çalakiyekê li dijî rejîma Be'es were encamdan, di destpêka şerê Sûriyê deselatdarî radestî PYD'ê kir û pkk ji Qendîlê anî da ku bi karê qirkirin û tunekirina her çalakiyekê li herêmên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ji Efrînê ta Dêrikê rabe. Ji destpêka radestkirina PYD'ê ji deselatdariyê re bi her karekî rabû da ku liv û tevgera dijî rejîma Esed rêgiriyê lê bike û nehêlibe ku Kurd beşdariyê di rûxandina rejîma Esed de bikin. Bi her şêwe û awayekî kar ji bo cîbicîkirina fermanên rejîma Esed kir û bi gelek komkujiyan li Rojavayê Kurdistanê rabû da ku plana xwe bibin serî. Di dema êrîşa çekdarî li ser gundê Birc Ebdelo bi dehan ji çekdarên PYD'ê êrîşî gund kirin û yekser sê ji welatiyên gund şehîd bûn. Ebdo Cimo Hesen û Ela Xelîl Hesen û Emmar Nebo Hesen. Herwiha Kawa Xalid Hisên birîndar bû û piştî derdora çar heyvan Kawa ji ber birînên xwe jiyana xwe ji dest da û şehîd bû. Di roja heştê mehê ji her salekê şîniyên gundên Birc Ebdelo û Efrînê û herêmên Rojavayê Kurdistanê wê rojê tînin bîra xwe û şehîdên xwe bi bîra xwe tînin û banga sizadan û dadgahkirina tawanbaran dikin. Welatiyên gundê Birc Ebdelo ne xelkê DAIŞ'ê yan şebîheyên rejîmê bûn, bi tenê ala Kurdistanê li ser gundê xwe hildabûn û dixwestin berevaniya gundê xwe di rewşeke tevlîhev ji şerê Sûriyê bikin û her wiha ne li ser hizr û ramana pkk û PYD'ê bûn ku ji nişkê ve êrîş hate ser gund û komkujî hate encamdan. Ji bilî şehîdan bi dehan ji welatiyên gund hatin revandin û li zîndanên xwe hatin belavkirin. Û bi şehîdkirina her çar navên navborî û bi daxistina ala Kurdistanê û revandina bi dehan ji welatiyên Kurd, PYD'ê serkeftina xwe li dijî sivîlan ragihand. Komkujiya Bircê yek ji komkujiyên PYD'ê yên di derheqê welatiyên Kurd de encam daye, ku ji bilî wê bi dehan bûyer komkujiyê derheqê welatiyên Kurd de encam dane.